Bi rastî ev civîn ser daxwaza partiyên siyasî Kurdî bû ku şandeya ya hevbeş ya ku konferansa 26 Nîsanê 2025 derketibû gobare bicive û her wiha weke rapor yan kar û barên ku di vê salê kirine pêşkêşî partiyên siyasî bike. Di vir de beşê ku me partiyên siyasî endamê xwe diyar kiribûn ji bo şandeyê tenê hatin civîn bi me re kirin û di wir de jî rapora xwe pêşkêş kirin her wiha astengiyê li pêşiya karên xwe jî derxistine pêş. Her wiha çareserî çi ye ji bo ku ew astengî rabin û ji bo ku ev şande karibe bi hev re careke din ziyareta Şamê bike û ew belgeyên ku ji konferansê derketibe bi guftûgo bike bi hikûmeta Şamê re da ku mafê gelê Kurd bê bicihkirin di hundirê destûra Sûriya nû de. Civîn bi rastî bi rengekî zelal hate lidarxistin û hate meşandin û weke pêşniyarên ku hebû jî ku careke din yan bi rengekî dewrî êdî civînin wisa bi şandeyê re çêv bin û em hêvînin civînê bê de ku şande bi hemû endamê xwe bi hemû partiyên Kurdî re tevdê partiyên ENKS'ê jî karibe rûnê û di wir de jî astengiyê xwe bêjin. Her wiha çareserî ji bo wê çi ye? Hêvî ew in û daxwazê me jî ew in û ez dibêjim. Civîna partiyên Kurdî hem ê PYNK'ê bû û hem ê dervê PYNK'ê bû. Bi rastî ji kê bêhtir mijara me ji bo xatirê ku ew şanda Kurdî were aktîfkirin û hewl didin û ji bo ev jî ev şanda Kurdî û konferansê ku hatî lidarxistin ew konferansê hanî ke di cihê bi heweriya miletê me de bûn. Em naxwazin ku miletê me dilşikestî bimîne ji ber ku hilweşandina şanda Kurdî û têkçûna mexrecatê konferansê ew dilşikandina 60-70 milyon Kurd.